Nas bikin, hûn ê ji wî pir hez bikin, vê hez bikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê. Werin zarok no dîlanê vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Ev ê min e. Wî bide min. Dixwazî werî? Erê çawa? Ez ê çawa jê bimînim? Lê ji kesî re nebêje a. Bila di nava min û te de bimîne, baş e? Wî bi şû de bide. Zarokno! Na neyê te. Ev ê min e. Ê min e, ê min e. Ê min e. Ê min e. Dayê! Hûn çi Wî dikin? giştiran. Erê tiştine. Tiştine. Hey, we çima vana li xwe kiriye? Li xwe kirin, belê, ji ber ku îroj roja dayikan e. Na, sersal e. Sersal e? Bibexşîne, em nizanin. Na, hey zarokno, bi rastî jî ev çi ye? Min fehm kir ev partiyeke ne wisa. Na, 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 na. Te ev ji ku derxist birê min? Walla ev ne partiyek e. Hmm. Ez ji we bawer nakim. Ka tesî? Tesî! Hundir mabû ha. Wê tesî jê re nebêje ne wisa? Na, na. Tesî! Ha? Hey Tesî! Ha! Tesî tiştekî balkêş diqewime lê tîm û tem ji min re nabêjin bê ka çi ye? Çi? Wele ez jî nizanim bê çi mesele ye. Di derheqê çi de ye? Nizanim. Ez wek navê xwe zanim ku tu zanî rehme bibêje lê. Ez nabêjim, min sond xwariye. Ya temam, baş e, tu dixwazî em ji xwe re bilîzin? Dibe? Kîjan lîstik? Em lîstika wêrekî yan jî rastiyê bilîzin. Aw, em mecbûr in bilîzin. Erê, pêşiyê ez dest pê dikim. Tîm û tem çima ketine wî dilqî? Fikrek min a hîn baş heye. Çima em lîstika li xwe kirin û xemilandinê nalîzin? Tê bibî qralekî kincê wî bi zirx, ez ê jî bibim keçikeke ciwan a feqîr. Weyla, dîsa jî. Vê hefteyê min te sê cara xilas kir. Baş e, hê tu ji min re nebêjî ez ê biçim bi xwe hîn bibim. Ez ji te re bibêjim em ê çi bikin. Binêr. Xwelê. Ev ne heq e. Vêga tu baş dizanî ku ji bo partiyê her tiştê te amade ye. Of. Gelo ez ê karibim rojekê axaftineke taybet bikim? Temam zarokno, hûn ji bo tiştê em ê nîvro bikin amade ne? Erê dayê, ez ê hîn zêde xwe negirim. Bibexşîne ez kê avî? Min nizanibû tu li wir î. Temam, nexwe ev bû. Ez bawer nakim bê ew çawa diçin partiyê û ba min nekirine. Hmm, pir baş e. Serîdana futbola Potamazonê a ciwanan vê nîvroyê tê kirin. Bimrana jî ji vê nediman. Hey ez nikaribim biçim partiyê, ew jî nikarin biçin serîdana futbolê. Ew kî ye? Ez im. Ez dikarim derbas bim. Deqakê bisekine. Ê tamam derbas be. Çi dixwazî karê me pir heye. Ah, tiştekî naxwazim. Tenê ez bi tiştekî ku hûn nizanin dizanim. Wa, bi rastî jî çi ye? Ah, ne tişteke wele. Te ji me re bêje lo, he? He? Ah, hûn pê eleqeder nabin. Rehme ji me re bibêje. Ah, ne tiştekî pir girîng e. Hew serîdana futbola Potamazonê ya ji bo ciwana vê nîvroyê tê kirin û hew. Ah, ho! Min dizanibû min tiştek ji bîr kiriye. Saet di çi de ye? Ah, him ez dibêm qey di sisêyan de ye an jî di do nîv bû. Na! Ka şortê min! Ez pêlavê xwe nabînim. Zarok no, hûn pir dereng man. Divê hûn bi vî dilqê xwe biçin. Rast dibêje. Haydê! Hîn jî em dikarin bilîzin. Hûn her du hinekî sekan bin. Hîn wextê me pir heye. Em ê heya sê û nîva dest pê nekin. Hespkê avî! Hey! Ma ez ne mühendîsê roketa me. Ez nikarim zêde saetan di hişê xwe de bigirim. Baş e lê kanê eşofmanê we? Me ew li mal hiştin. Lê bi vî halî hûn nikarin bilîzin. Çima em nikarin bilîzin? Kêmaskek me tune ye. Temam, madem hûn wisa dibêjin. Temam zarokno, haydê em dest bi antrenmanê bikin. Her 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 sê care li dora gund bigerin. Dest pê bikin, yalla! Ne divê tu mal biyayî? Çima? Haydi zarokno, em li şovê temaşe bikin. Wow, pir baş. Hûn niha tam germ bûn. De îca vê hela hûn ê çi nîşanî me din? Baş bileyzin, baş bileyzin. Helal be! Gol! Pas bir de. Tamam, we karekî baş kir. Di nav çend rojan de ez ê lîsteya ê hatine hilbijartin daliqînim. Ji bo hatina we spas dikim. Em ê werin hilbijartin. Lawo hûn ê di demeke nêz de hîn bibin. Deka, torpîleke ji me re bike. Tamam, tenê ez dikarim bibêjim ku we her duyan jî pir xweş lîst. Hey zarokno, maçek xweş bû. Erê erê me xweş lîst. Ez dizanim, te dî em çawa hatin hilbijartin. Haydi zarokno, em biçin ji dayê re bibêjin. Ha? Min dîsa çi li bin guhê hev dixînin? Em taxim in, em taxim in, em taxim in. Me çi kir? Em hatin hilbijartin. Ha? Û! Dayê! Dayê! Lê dayê em hatin hilbijartin. Ez dibînim bê hûn çi dikin. Hûn mafdar in wa ji xwe li vê binêrin. Ev tê wateya ku partî betal bû. Ha? Ha? Çi? Partî? Wê li vir bû bûya. Rehmelê dayê. Lê em nikarin di nav vê pîsiyê de partiyê çêbikin. Ji bo te partiyek surprîz bû hespê aviyê biçûk. Ji bo min? Lê îroj ne rojbûna min e. Erê, ji bo em vê partiyê çêkin sedemên me yê wekî din hebûn. Wek? Wek çi? Jê re nebêje. Êdî qîmeta wê nema, ji ber ku me pê de rî. Lê min nexwestibû wisa bibe, tenê min got belkî ez heyfa xwe ji wan hilînim. Of! Çi? Yanî te di mijara serîdandina futbolê de me hişyar kir û te em xapandin. Yanî te bi zanebûn xwest em gemarî bibin. E, e. Çîk, ev ne bela te bû ne wisa? Temam zarokno, niha wexta paqijkirina vê pîsiyê ye. We giştikan eynî ediland. Li min biborîne dayê. Ev hîleyek bû ku ji bo tîm û tem bixapînim. Erê, min fehm kir hespikê aviyê biçûk. Niha çima tu naçî li derve nalîzî? Li hewşa dawiyê? Serkeftin hespikê avî. Haydê em ji bo hespê aviyê piçûk li çepke xînin. Helal be! Lê îroj ne rojbûna min e. Ev rast e, lê notên qarina te pir baş bûn. Ez te pîroz dikim lawê min. Te pîrozbahiyek bi vî şikilî heq kir. Evîn. Belê îsa. Halê yanî ez ne ez ne di halê xwe de me. Tu bi halê kê de yî? Eger tu ne bi halê xwe de bî tu bi halê kê de yî? Çarekî dibînê ji bo min bikenêne na? Belê. Belê. Em zanin, ez jî zanim, ez jî zanim. Çîko xelas gava din hat jî va hatê. Yanî wisa. Got ez diçim. Hê jî tê ba me yanî hê jî kare were cem me. Xelas nexem e. Ez zanî çima ez kêf kêf im ji bo wî ji ber ez dizanim ew bi kêfê wê herî malbata xwe bibînê ev kes demek dirêj û dûr axa xwe nedîtibû malbata xwe. Evîn. Belê. Hûn çawa nin? Em ne baş in. Na em baş in. Ez ne baş im. Dilê wî nehêle wê sefer bike. Em ê kê ji me ji destê zarokan xilas bike wê. Bela dilekî şah Bişê, biçê. Belê zarok no fêm kir îro roja dawîn e ya çîkoyê me ji ber wisa ez xemgîn im. Her tiştê te amade ye, hazir e. Belê me hemû tişt amade kirin, diyariya. Kêf kêfa wî ye. Bûkê, diyarbîgiriya bûkê. Kêf kêfa wî ye. Memûnê. Wê herê bizewije lê tu xemgîn nebe. Ew kêfa wî eger tu gerek ji avalê me ye, gerek çewa bi kêf bê em jî bi jê bi kêf in. Me jê re gotibû vir mal mala wî ye. Derî vekirî ye, kengî xwest karê vegerê. Ji we re rastî bêjim min wek mala xwe hesab dikir. Berî ku em ji te re bêjin gerek te hesab nekiriba. Ez pir keyfxweş im ku li ser vê dinyayê min hûn peyda kirin. Anne bi rastî jî min nezanî ez a çi bikim. Te Kurda jî nas kir. Min Kurd nas kirin. Te Şivan Perwer jî nas kir. Şivan Perwer kî ne? Şivan Perwer. Te zimanê Kurdî jî fêr bûyî. Belê. Ez tê li wdekê dibistanekê. Ez jî fêr bûm pir kêm. Çi? Min nedixwest wek mesela piçekê Fransizî, piçekê Îngilîzî, piçekê Erebî, piçekê. Ê ka tu çi bi Erebî bi Fransî çi zanî? Erebî? Tu zanî Îsa min çi gote meymûnê? Na. Min gote.